Dem baş bînerên hêja û xweştivî di vê xelekê de ji bernameyê ji van êkewê. Ev e beşê duwê ye ji dîdara Doktora Zor Berêz Sîpan Hesen û mijara me jî her li ser Selahedîne navbera rexnê û rastiyê de. Sit zor spas ku tu careka dî ya li beramber me yî. Em ê em ê temam kin gotinên xwe yê me berê got xeleka borî de. Ku hatina Selahedîn Eyûbî û digel de taban hatina wî bo Misrê û Şamê yanî û digel de gelek mîr gel xwe înan. Ew mîre ew mîrên Kurd bûn, ew mîre çawa bûne esas yan jî bûne binyat bo hindek xêzan heta nûke jî yê navdar in li Şamê û li Misrê û Filistînê. Belê. Selahedîn li Eyûbî ku em bijin binemala ku biyanî bû wekî me diyar kir li heleqa Çoyîş, menteqa Azerbaycan hate Iraqê, Akincî bûn qelayê Tikrît ke binemala Eyûbiyan dîfra hatine Şamê, dîfra bi hewlatet wekî bijin Newrî, hewayê Newrî beref Misrê ve çûn û Akincî bûn. Selahedînî muhal kir gelek umara dor û ber dixol gel xwe bibe tewêrê. û xasa pişî ma akincî bûy, heta namekê fire ket bo Nûredîn Zengî dibêjt ez hez kem babê min fire key ku li wêrê Şamê bû we da bite harîkar bo min wekî dibêjin we fi'len Necmedîn Eyûb em şên bêjîn gelek milk û emlak hebûn dane dor û beret xwe dane hindek kesa we bar kir binemala Eyûbî û hatine Misrê. Her wisa hindek umaraet Kurd Ew digel Selahedîn û binemala Eyûbiyan ku li gelek erda akincî bûn û li gel wî Şamê bûn, gel wî hatina Misrê û heta noke hindek binemal fi'len man li Misrê, yitmayîn li Şamê, yitmayîn li Filistînê û hemî yanî binemal me'rûf in, navdar bûn heqîqeten. Me kîtabeka heye ya mamosta Doktor Mehmûd Zayidî û Durriye Ewnî ya çêkirî ser akincîbûna Kurda, û cudawa li Misrê yanî bo te gelek di bi te sehkete gelek gunda heta ket marûf bi navê El Kurd an El Qeriye El Kurdî ye û teswîret girtîn û çûyne wêrê û gel we danûnastandina kirî me el ilm em şên bijîn ew Kurd li wêrê bi hukmê mana wan bi hukmê zimanê erebî bû zimanê wekî bijîn yê theqafet li dev wan û şin bi hukmê wekî em bijîn xizmanî li gel Misrê twêrê tu sehkeye wan gelek ji wa melamihit wan herî di Kurdana yitmayîn çiku me hindek kes dîtin yanî ez xwe şexsiyen wextê ez çûma mektebekê li dewra wekî em bêjin meydan et-tehrîr em çûne di nav mektebekê de me bi zimanê Kurdî axift êkî gul min bû ez û hevjînê xwe bîn teb'en gote min tu ji kî ve hatî hûn me got em Kurdîn em ê hatine vêrê û ji Kurdistanê. Bi rastî ewî gotî ez esilê me kurdî ne. Bapîrê min yê babê te tebîra min ez biçik min bi kurdî diaxift. Bes got cîl bû cîlî çunku me ji Misrê ya îna û me da Misrê ya gotî heta noke yanî em îtîzaz bikin ku em kurdîn û em fexr û şehnaziyê dibeyn. Min jî pisyarê kir rastî min gotî yanî tu te hez kir tu rojekê bi zivirê Kurdistanê gotî gelek. Min hez kir Kurdistanê bînim çunku xwîna min a kurda ye. Wekî em bêjin rehet me yê di Kurdan e û em Kurdî nizanîn bes min pê xweş e û demê em zanîn ku Kurdistan hindek mafê xwe yê welgirt berev serbixweyî çit gelek keyfa me têt. Ev axivne gelek min pê xweş bû, bo min diyar bû ku însan an mirovê Kurd kî ve çit çi cara hewiya xwe berz naket û îtîzaz diket û fexr û şehnaziyê diket bi Kurdîbûna xwe û ev e nuqteka geleka can e yanî heta tê bîra min hindek kitêb jê welgirtin parê we welnegirt. Min pê nexweş bû, min got ez çênabe got evet madem tu Kurd î xelas tu mirova min î. Fe tiştê can hosa diyar bi di nav Misrê de di nav Şamê de ev ez zifir ku Selahedîn Eyûbî wextê hindek umara birîn û erd dane wan û hukm inu iqtaiyet eskerî hebûn ser wî demî de û iqtaiya eskerî ser demê Selacîqa derkeft dîfra Zengîya dîfra Eyûbîya dîf rêbaz biçin ku her serbazek demê pişikdarî şerekê ket Ekîd di hindek erdî de ne wan e bi hukmê wan iqtaiyata bo milik bo wan û ew mala man û akincî bûn û teb'en cîl bo cîlî. Wekî imtiyazat bûn bo wan. Bizebt imtiyazat bûn û heta no ke meyit heyn medreset el ekrad, qeriyet el ekrad diten yasîn tiştê hosa nav methela tiştê muteelliq bi kurda yanî hindek kesa gote min Jinik yanî deyik heke divê duayê bo kurê xwe biket di nav Seîdê Misrî li biştê here Xwedê jinkeka Kurd bidete te. Yanî heta di mesela de dewrê xwe Kurdayê dîtî. Fe ev e tiştekê can e ku navê Kurdî an usûlê Kurdî bimînin an îtîzaza hindek kesa bi Kurdbûna xwe bête kirin heta vê esrê û ev e zivrite ser Selahedînê û Umera'et Kurd ku gelek ji we gel xwe birin û man li wêrê wek hewîye û heta vê wextî. Belê. Doktora yanî ew kes yan jî ew û mîrên Selahedîn gel xwe înayîn. Jê re bûne pişt, jê re bûne yanî ewn yan jî bûne wek bêjin palder da ku hukmê xwe yan jî hukmraniya xwe bêhtir bisepînît. Belê. Heqîqeten gelek ji we harîkar bûn bo Selahedînî, kane ewnen lehu we kane ewnen lehum. Bi rastî. Ya nuqta êkê an xala êkê ku piştevan bûn bo Selahedînî fi'len. Demê Esredîn Şêrko, Mamîn Selahedînî bû ewel wezîrê dewleta Fatimî û teban hukmê xwe ke wezîr wek bijin mawî du heyv û çend rojeke û emrê Xwedê kir. Selahedîn bû wezîrê dewletê. Teban gelek umeraet newrî hebûn ji Selahedînê meztir, xwedan xibra pitir, xwedan şiyanet pitir. Bes li vêrê dewrê Îsa li Hekarî derdikevit. Îsa li Hekarî ku ji mintiqa an devera Hekarê ye, çi dibişte xalê Selahedînî Şehabeddîn el-Haribî çi dibiştê? Dibiştê ev e xarzayê te ye. Pêtivê tu ewel kes piştevamê ku Selahedîn bite wezîr û cihê mamê xwe bigirit. Temam? Ev e pirêka xwînê hat tesîr li Şehabeddîn el-Harîmî kir. Me'el ilm îhtîmal e Şehabeddîn jî mureşeh bû bi wezaretê û emrê wî meztir bû. Bes ev rêka got ev e xarzayê te ye. Yê ji te biçîktir e, bes ev rika çunku tu xalî û yê dî mamê wî bû, ev rika em hez kin tu piştevan bî. Ev e Îsa el Hekarî we got. Wekî dijî Îsa el Hekarî gote Qutbiddîn bin Yenal el Kurdî. Çi gotê? Gotê tu Kurdî û Selaheddîn Kurd e û em Kurdîn. Pêtivî ye ev rika em piştevanî Selaheddînî bîn. Ala en la yexruc el emra min el ekradi ila el etrak. Me nevêt ev tişte derkevit ji nav me de Kurda biçite Tirka. Pêtiviyê em Kurd pişteva min bo wî kesî de ev rika evê Kurd serkevit. Ev axivne an ev pişteva bûne diyar bit ku ewwel xutwa ku Selahedîn berev siyasetê biçit û bite wezîrê dewleta Fatimî el Misrê bi mane piştevaniya Kurda hebû wek xal wek hindek Kurd meselen dibêjîn ev el vêrê bûme diyar bit dewrê Îsa el-Hekarî. Wekî jî Selahedîn wextê hatî bûya sultanê dewletê muhawele kir gelek umera digel wî hatîn çi kurd bûn çi mirovit wî bûn hez kir ku hindek posta bidite wan û pişteva min bo wî ala îtîbar ewel xutwa wucuda wî ya li Misrê û selteneka danay bi navê dewleta Eyûbî. Fe meselen noke me yê hey Ebûlheyca Ehmed yê marûf bû bi wekî bijî Meştûb el-Hekarî. Ewî kere êk ji wizraa û heta leqebî wî dane El-Emîr el-Kebîr. Meselen me yê hey Qazil Qudat, Qazî Qaziyan, kurê Dirbas el-Maranî el-Kurdî kere Qazî Qaziyan yê Şafiî. Demê dewleta Fatimî ji nav bir. Û me gelek umera dijî heyîn Selahedînî hemî kirine piştevan bi xwe û bo dewleta xwe. Bi çi bawerî bi wa hebit, çi xwedan şiyan bin û kefû bin û zîrek bin. Çi çungo kurd in we xasen ez min dît neka hey ku Selahedînî exleb cêgirit xwe ji binemala xwe dane. Boçî? Çunku Selahedînî biyanî bû. Hate dewleteka biyanî. Ew dewlete şîe ne, ereb in, ev e kurd e, sunne ye, ev e êk. Du, wextê tu bêt nav dewletekê de, dewletekê ji nav bibey, hetmen di hindek şoreş rabin, di hindek kes rabin dijiyatiya te bikin. We min el marûf di nav qesrê Fatimî de şoreşa Mu'temel Xilafa rabû. Şoreşa Sûdana rabû, şoreşa Kenziddewle rabû. Ev hemî şoreş dijî Selahedînî bûn û heta piştî ma seltene jî hate danan her muhal kirin dîvelan kit Fatimiya muhekem berkil bin bin pêt Selahedînî bikêşin. Felabûd Selahedînî baweriya xwe li tekê bi te mîrit Kurda. Ev di xwîna wî, bi nemala wî. Yît Eyûbiya ban, yît Kurd ban. Ev jî dê em hesab kein xalek Ku Selahedînî muhal nekir îqsa ket Kurda ji van menasiba, me'el ilm şiya î'tîmadê ser Misrê Ereb ket, î'tîmadê ser hindek zengiya biket usulit wa Turk in, temam ew umaraet ew hatîn il gel wî li destpêkê î'tîmad ser hindeka kir bi hukm el îşre, bes heqîqeten waqi el hal ewî î'tîmada kamil ser Kurda dana. Umaraet Kurd bizzat çunku xwîna wî ne û ev e bo me diyar bit ino em şê bijîn Selahedînî Tenazul nekirî şewiya xwe ya kurdbûnê. Yani tu çi bû me navê hindek mîr bû me bêjît ku Selahedîn Eyûbî postên bilind dabûn wa. Wekî ebsat post daimen em behs dikeyn Qadî l-Qudat. Ala îtîbar Qadî l-Qudat. Wî wextê de Qadî l-Qudat tiştekî mezin bû. Tiştekî mezin e. Ve em hemî dizanîn qadî yu'teber ewwel wezîfe fi dewle yanî mesreş reîs cumhurîye ye û delîl reîs cumhurîye heke bête girtin li dewletekê tête muhakebirin ser destê. Qeza a dewletê û qazî şit muhakemayê biket. Li vê rê diyar e ku post qezaê bilindtirîn post e. Selahedîn wextê hatî belavekirî mezhebê Şafiî yê sunna li destpêkê muhawil kir gelek qazî şîa dîr ket sunna bîne temam de bişit ciyê xwe bigirit. Weşniyê qazê qaziyan ku mesûlê van hemî quzata kere destê êkê kurda wekî em jê bêjin Ibn Maran el Kurdî. Ebûlheyca êk ji wezra bû leqebî dane wekî me gotî El Emîr El Kebîr. We gelek kes dî me teyn ku Selahedîn îtîmad serwat kir canê bê kargiriyê, îtlayê niyabê de wekî bijin cêgiriyê, îtlayê heta eskerî de me gelek teyn îtîmad Selahedînî gelek serwa kir çunku cihê baweriyê bûn bi rastî û piştevaniya Selahedînî kirin li destpêkê heta domahiyê. Doktora em behsê yanî wek dibêjin wek dibêjin şîn şîntipl yan jî tiştekî tiştekî melmûs tiştekî melmûs heye Selahedîn li dîv xwe hêlayî ku yanî bê wek dibêjin pesend biket ku ew Kurd e. Selahedîn belê li destpêka helqa çûyê me gote Selahedîn tu tişt diyar nebûye ku mesela tekîd kir ser Kurdbûna xwe. Bes lê en nebûye ereb, lê en piştevaniya miletî kirî, çungo Eyûbiye bi zimanê xwe diaxiftî kurdî di navbera xwe de, çungo gelek gel xwe birin, ev e diyar bid bo me ku tekîd ser kurdbûna xwe ya kirî û înkara vê çendê nekiriye. Bes ez şên bo te du ceveng an du remz dihên di nav qel'a Selahedîn li Eyûbî, ew qel'a ava kirî ser çiyayê Muqettem hindav Qahîra wel Fustat wel Esker. Selahedînê ava kir ser çiyayê Muqettem و me behs kirî Selahedîn muteesir bû bi mantaqa çiyayî adeten yanî heta nuqteka hey dibêjin Selahedîn para bi tir wextê xwe li Şamê bir netata Misrê. Rast e şeret selîbiya ber li destpêkê hemî berev Şamê bûn. Bes me yê hey kîtabatê Qadil Fadil nameyekê firt kir bo Selahedîn bişte eya Selahedîn te xerîbiya Misrê nekiriye. Bişê eya te xerîbiya ava Nîl nekiriye di kengî hêyî. Selahedînî giredayî bû bi ecwa Şamê. Şam tebîetê wê nêzîkî çiyayê Kurdistanê ye. Fe Selahedîn rehetiya xwe li Şamê dît, di nav çiyayê de dîtina kaniya, keskatiyê dît şiûr ku ev e nêzîkî tebîeta welatê wî ye Ezerbeycan, mintiqa Kurdistanê. We heta em gelek dibêjin Selahedîn wextê qelayê xwe ava kir ji ser qeleyê ava kir, Îhtîmala muteethira bî a çiyayî an ya cebelî bikiribit ela îtîbar kurd e. Qel'a ava kirî du ceveng bû me hêlan. Cevenkê êkê serê Elho ye, Nisr, El-Nisr el-Eyyûbî belê. Taban du ser bûn. Her du çengê tu divekirîne ser Qit'eka an tu şê bijî ya lakêşe rengê zer. Rengê zer. Em hemî zanîn rengê zer rengê me ye. Wekî em bêjin wele em muteheddide bi canêbeke mueyen. Bes rayata Sultan Selaheddîn di nav şera de hemî rengê zer bû. Ev e êk. Elho şiarê dewleta Selcuqiye ye. Dîfraya Zengî ye, dîfraya Eyûbiya ye. We heta noke li def me di nav Kurda de gelek cara Elhu serê wî bite şiar. Delîl me qenatê. Sîmbol e yani sîmbol e. Bizabt simbolê hindê ye. Bo me li vê rê diyar bit ku ev e nîşana hindê ye em şên bêjîn ku ev e diyar e kurdbûna wî an heta em şên bêjîn em xwe bizivirîne ser eslê van tişta ke reng an sika elhu. Belê. Sit yanî nesekî tesîsî heye ku evê gelhat û behsê diket gelha ku ya Eyûbiyan e. Belê. Belê. Nasek heye û vê. Belê deqeka hey me bi xwe tesirê wê girtin nav qeleyê de ez li qeleyê gelek geriyam heta ew nasa tesîsê min dît. Deqekê hey ku dibêjit ev qeleya hatiye avakirin ser destê Sultan Selahedîn, Selahedînî we dunya çunku ev leqebê wî ye, An-Nasir Selahedîn teb'an. Muhyî Emîr Dewlet Emîr el-Mu'minîn ey îhya kir, zindî kir. Dewlet Emîr el-Mu'minîn behsê Xîlafa Ebbasî diket ku ewî îhya kir, zindî kir wicûda Xîlafa Ebbasî li Misrê û Şamê wekî em bêjîn. Li parîkariya welîehdê wî birayê wî Melik el-Adil Xelîl Emîr el-Mu'minîn ev e leqebê wî ye, bi îşrafa Bahaeddîn Qereqoş el-Nasirî el-Melikî sala 579 Hicrî û heta ev deqe tête vekirin Bi ayeta Quranê Inne fetehne leke fethen mubînen ala îtîbar Suret el-Fetih ew bûye pêxemberî wextê çûye mintiqa ev surete hate xarê yanî sureteka pîroz e ku Selahedînê ev qel'a ava kir û ev sulta dana û deq yê mewcûd e heta nûka û teban teswîr yanî girtî bo vê deqê û min ê kiriye mulheqet nav nama xwe ya doktorayê. Baş e doktora. Doktora yanî rîwayatên dîtir jî hene ku Ji bilî evê te behsê kirî û di xeleka borî de jî te behsê kirî ku ispat biket. Selaheddîn Kurd e. Belê. Em ke tarîxa Kurdî rastî tarîxa me ya berze ye me'elesef yanî çunku mileteke negihişte hukmê biket û dewlet bûne hebit û deselatdariyek hebit nav Ereba û Tirka û Farisa Mijwa me berze bû. Lewra em vekoler wextê dîftişekî çîn pêtîvî ye her peyvek hebit, her tiştek muteelliqe bi turathî bit, muteelliqe bi mîjuyê bit, muteelliqe bi wicûda her miletekî em muhawile dikeyn xwe bigehînê û diyar keyn û dîfçûnekê bikeyn. Meselen me rîwayeteka hey dibêjit wextê Ibn Şeddad Siret Sultan Selaheddîn ya nivîsî û li gel muerrix bû li gel Selaheddînî. Pêngav pêngav gel Selaheddînî û mêjûya wî hemî ya nivîsî. Yani kesek hebû wek bijin werraq gel Selaheddîn hebû? Belê hebû Ibn Şeddad belê li gel wî bû û heta ke kitabê ya mewcûd e Siret Sultan Selaheddîn. Belê fe behs diket rîwayetekê wextê medhe Selaheddînî diket ku însanekê fi'len hejî ye û yê dana ye û û kesateka bi quweta heyî xwe wextê teamula hindek memalîkit xwe ev xizmetkar li gel destê xwe gel ber destê wî bûn wextê teamula wat kir yanî bi rehm teamula dikir bi nermî teamula wat kir. Ê dibêjin carekê cara Selahedînê rêniştibû wereqeke destî bat nivîsî feremahu ehed el memalîk bi sermûzehu. Sermûze çi? Sermûze. Aha. Ehed طبعا خبيت رماه بسرموزه بصلاح الدين نفسي بي حسياك وتشتك بمليوي كفت بس خبره غير بازار نفيا إحراج كت مع العلم مملوك بو وخزمت كاري يبول والقلوي بو تمام أمدي في كلمة سرموزة تشون كلمة سرموزة المصطلحات العربي بقري قالك جرى مصطلح وقت ملتك اجت ملتكي هندك حروف ما يتهين الدفما تنك جهارتن بديلي والنف عربي دانينا مثلا وقت ام ديف تشوين دركفت اف كلمة اصل خو بيفكا كردية نسر موزة وانما سربوز سربوز چنا هندك ميتين افت اتكنا برخو السر وكي ام بيجن جيلكت كردي يتشكري الصوفي السر شروال كان برخو ما بين وكي ام بيجن گوزەکێ و پێ مرۆڤی هەمی کە دگرت سۆرانی بژنێ سەرپۆز. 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 ئەفە سەرپۆز. سەرپۆزە. بەس احتمالە ئەف کەلیمە گەل بۆرینا دەمی سەرپۆز بۆ سەر مۆز چونگە کەلیمەت ئان حرفێ پ منینە بەدیلاوی ئەت عەرەبیەدا فبەدیلاوێ حرفەکە دی هات ف بۆ مە دیار بوو ئنو ئەوە شروالت کرە بەرخۆ و ئەف چەندەی هاتیە بکار ئینان الوێرێ ژی و حتەنو کە ناف مە کوردا دا رەخێ وەکی ئەم بێژین ڕۆژهەلاتە کوردستانێ بکارت ئینین گەلەک جحیلەمەت کەنە بەرخۆ سەر شروالا وەکی ئەم بێژین سەر شروالت کەنە بەرخۆ خاصا عرض الصار ويا موجودة وحطنوكا أفا بوما ديار بتكو احتمال استعمالاوي يا هاتية بكار إنان حطوي عصري حطوي وقتي. أفا نقطة كنقطة كادي ما يا هي دمي عيسى الهكاري رخني الكرة خود قرت. عادتي تركا هبو كو قلك جحيل تو برشا خو بردن. حتى صار بلا. برشا خو بردن. بالضبط برشا خو بردن. فالبشتا كرة يعني ستايل بو هنجي بالضبط ستايل. نوعك ستايل بونية نوعك مثلا تقليدي كي ام بيجين احتمالا. فبيجت كرخنا الكرة خو قلت قلت أبا نعدتي ميا تبرشا خو بردي أمنا تركين. أبا عدتي تركايا. فأبا بو مديار بتكو هندك تشتل فيري روايات قلك تكي من ماموستا. بس أف رواية قلك تشتبو مرون تكت. كو احتمال أيوبية هندك هزرو بيرتخو هرقل خبرن. هندك روشتو تيتالتخو بيفا جريداي بون. محاول كن ناف وي مجتمعي دا باريزن. تمام؟ ما هي مثلا جلو برقتخو قال خبر بون. تكرنا برخو بكارت إنان. أفجي قالك يا هاي. فأف كلمة مثلا سربوز وكيما قلتي تتا وكي ساقياتا يتهات نتشكرن إيش صوفي. دناف برا جوزكي اتكنا برخو حطا تشوكي بالضبط. ودف ما قالك الكردستانة أروشلاتا كردستاني حطانو كجحلت ما قالك شوا اتكني. وتصويرا بيتجرن وكي تراثكي. قال جيكت كرديل قال تشوخي واخد كنا برخو حطو كما يا هاي. أفلويري احتمالات كرنا برخو دوي عصري يعني أو كردي ميل روشلات نيزيكي أذربيجاني بالضبط. حكم جغرافيا. بالضبط. وحتى منطقة بتشكا صارة تشتوي سبكارت إن نزيبسي. بله بله. از بچ بحث تورکی دیب کم راستی بیتن گران بیت جی وکی پرسیار. ام دی چوا محاکمه صلاح الدین ایوبی بکن. ام دی چوا صلاح الدین ایوبی دادگاه بکن پیش دادگاه تاریخی و دی حتی چرا دی اگر ام ام دادگاه بکن دی حتی چرا دی دی منصف بن. Û gelo ji heqê me ye wekî Kurd em Selahedîn dadgeh bikin? Belê. Daîmen wextê êkî tiniye dadgehî hetmen tehqîqeka heye pemî tişta. Mane wextê tu dî fiçî dê hindek tişta ser hisê bike û dê hindek tişta ser înî. We dîf ra dîf ev xalet min diyar kir helqa çû gel vê helqê ez bînim ez neşêm muhakeme Selahedîn bikim çunku wextekî de li çerxekî yê jiyay çerxê îslametiyê bû. Çerxê parastina welatîş xaç helgira bû. Fe tekîd ser ayînê dihate kirin. Tekîda neteweyî nehate kirin îlla di esrê noke de. Bes çunku Selahedîn bergiriyê ser zimanê xwe kirî hewiya xwe. Tekîd nekiriye ino ew ereb e bilekis înkar nekirî got em ereb în em ereb nîn li efû û ev çende hemî muerrixa tekîda kirî. Û şinî di nav beyna xwe de jî bi zimanê kurdî diaxiftin, me'l ilm seqafa wa erebî bû. Wicûda van remza, wicûda van rîdane bo me diyar dibit ku Selaheddînî heta heddekî wekî em bêjin yê zivriya regezê xwe we parastina kurdbûna xwe ya kirî û ev çende bo me diyar dibit ino em şên bêjin Selaheddîn fi'len Maden nebîye ereb, maden dîf ereba neçoye, maden miletê miletê xwe umara id xwe di kurd gel xwe dibirîn we gel xwe hukimdariya kirî ji min ve Selaheddîn beîd an îttîham. Yanî heke me divêt em fi'len hiyadî bîn û bi diristahî em sehkene Selaheddîn wek serkirdekê zîrek înkara eslê xwe yê kurdbûnê nekiriye û ev çende bo me gelek bi xala diyar bûye. Yanî heger kîş me jî li cihê Selaheddîn bîna Selaheddînê ba. Dawekî Selahedînî kir. Ekîd, heke biçine esrê Selahedînî û çavê xwe bigirîn biçine wê esrê îhtîmal e em jî dawekî Selahedînî bîn û heke ev roke Selahedînî ji esrê xwe hat bi esrê me ku esrê neteweyî ye, ekîd da bo Kurda ket. Çiku da zivrite eslê xwe yên înkara regezê xwe çi care nekiriye. We ev çende bo me diyar bû wekî helqa çûyê min gotî pêtîvî ye vekolerê tarîxê wekî de pêşaneyê ser birawist û çavê xwe bigirit û bi zivrite vî esrî de biçit muhakemeka dirist Bo her wextekî, bo her demekî, bo her kesekî biket wek vekolerekê dirist û wek teqîmeka dirist. Doktora min du sê deqekê dimayîn. Ez hez dikim viha du sê deqa û bisa bi kurtayî yanî em behsê wek dibêjin hindek ji xesletê Selahedîn Eyûbî bikin, helwîstên wî û însaniyeta wî di şera de. Nemaze şerê Heptînê û Beytilmeqdis. Tiştê can dev Selahedînî û hemî vekoleret ecnebî Ewropî evet Mesîhî me tehkarê Selahedînî kin. Bijin dujmineke tu neşê île tu qedrî bigirî. Yanî tu hat xaseten ke tu sehkeyê şerê Beytilmeqdis da. Beytilmeqdis wextê dergehê Beytilmeqdis ku teslîm kene Selahedînê, Selahedîn bacik dane ser her kesekî ku demê derkevit ew ê bacê bidet. Çi biçîk, çi jinik, çi zelam û pareke gelekî kêm bûye remzî bû. Bes demî feqîr û jar dîtin gotin hemî mefû ne. Hemî derkevin parê xwe nedin. Êkiş matranit kenîsa Beyt el Meqdis derkev zêr û zîv li gel wî bûn. Gotin ya Selahedîn dê eve çawa derkevet û di deh dînara bi tinê det. Manê Xwedê qebîl naket. Gotê min axivna xwe ya gotî her zelamek bi deh dînara det. Got ew matrane bi zêrê xwe bi zîvê xwe di derkevt û bes di deh dînara dan te û diborit û derkevt ji Beyt el Meqdis. Yanî eve Ewropî dibêjin yimkin matranê Beyt el Meqdis hinde qedrê me negirtî wekî Selahedînî qedrê me girt. Rastî eve nuqteka gelek geleka can e li dev Selahedînî. We Selahedîn Wextê gote selîbiye bar ken, piştî ma teban muahede hate girêdan û sulh dan û hemî de derkevin ji Beyt el Meqdis û Şamê derkevin, gotê pêtivê serbazet xaç helgira derkevin. Gelek serbaz man, pare nebûn, bê xarin bûn, bê serûber bûn. Selahedînî got xîveta danin bo wan û xarinê û vexarinê çêken û parê we bidene wan da bişên zivrina welatet xwe çunku gelek tucar dibûn deqîye. We cinê we ev nav cezîret nav derya spî da gotê em hingo nabeyn îlle pare me'el ilm her Ewropî bûn û her eve jî Ewropî ne bi Selahedînî got dirist e xarnê û vexarnê dene wan û parê we bidene wan heta wecbe wecbe tucar bi rêka sefîna ji vî sahilê Şamê bi terexê dî Ewropa. Yani doktora heta neyarên Selahedîn jî pesnê wî didan. Gelek methkarî bin heta Selahedîn çû nav istura Ewropî da. Nav çîroka Ewropî de wek xeyal. Yanî min êkiş mulahezata dît bêjt êkiş mîrt wan hebû jinkek hebû bêjit jinkê wextê çîrokê nivîsî da bêjit ino keseke têt ser pişta hespekê spî. Û çîroka xwe çê diket teşbîhê diket wî kesî bi Selaheddînî heta vî hedî. Yanî hindî hîn dibîne Selaheddîn însanekî rast dirust e û kamil muwasefat weke em bêjin ku kesayeteka wî ya kesayeteka ava bû. Wextê mor dikir sulhek xwedan şexsiyeteka bi quwet bû û wextê li gora pana jî ê bi rehm bû miroveteka baş hebû û gelek rehme biyaniya dibir û êxsîra dibir û teb'an et-tarîx şahid ser van hemî tişta. Belê. Doktora Sîpan Hesen zor spas ku tu vê xelekê va her du xeleka Spasiyê te dikim. Û rastî dîwana te xweş e lê demê me nema. Zor spas bo te. Ser çava tu hatî. Her saxbî gelek memnûn. Ez jî spasê we dikim û wekî bijim got delîvek da min ku ev roke em du helqa danîn ser Selaheddîn Eyûbî û hindek nasnama wî diyar kein bo bîneret me û her wisa ku diyar ket ku me kesekê hey yê kirî bo me ev ro em fexr û şehnazê beyn di nav wextekî de ku esrê îslamî bû an mîjûa îslam bû êkê wekî Selaheddîn El Eyûbî. Zor spas. Bînerên hêja zor spas bo pertûkxana Vîsta li Duhokê û spasiyek taybet bo ewe jî ku we li me temaşe kir heta em û hîn û carek dîtir bimînin şad û bextewar.